Wekî her kes jî zanê ev bendav nirxek e ji bo hemû gela di Bakur Rojhilatê Sûrî de û her wiha parastina vê bendavê girîngiya xwe ku rûxandinek êrîşek ser çê bibe talûkeyekî ser jiyana bi dehhezaran însan di Bakur Rojhilatê Sûrî de. Ji ber vê yekê israra ku berî sê meha di heştî mehê yek de xwe da pêş îradaya gel, gelê Apoyî ku xwe dayî pêş. Demê ku em ji kantona Firatê ji bajarê Kobanê bi rê ketin, ji bajarê Sirînê ta vê derkê balafirên şer ê artêşa dewleta Tirk ew gel topbaran kir ku îrada wî gelî bişkîne ku gel negê bendavê. Lê tersî wê yekê ev gel ji ber ku xwe li gorî pîvanên gelê şorişgerî xwe rêxistin kirî, xwe perwerde kirî, 14 salî xwe di nêv şoreşa nozdehî Tîrmehê de îradeyekî xwe yî şorişgertî çêbûye, îradeyekî xwe yî fedayî çêbûye. Tevî di roja xwe yî sifteh de pênc şehîd, 15 birîndar û piştî wê şehîdên wekî Bavê Teyar, şehîdên wekî Mihemed Qaso, hevjînên hev li vê derkê şehîd bûn, gênc li vê derkê şehîd bûn. Lê ev gel ti car îrada xwe neşikest û gav paşta navît. Ez kêfxweş dibim miletî me yê Kurd bû sê me têne bendavê. Pir êmek jî dîn, tev jî dîn, bin top û terê Erdogan lê jî dixistin, şehîd diketin, birîndar dibûn lê ti carî pişta zarê xwe bernedan. Pişta zarê xwe YPG û YPC, Qesedê, her bijî Qesedê.